وەدارەوە بینەرمە دەربارەی لەشکریانە چاریا ژاڵی میلیسن پێدێوە و ناندۆزن پەکێکی و جوانە شۆرەشگەر هەروەها کونها هەری داویژی دوو زارۆک لە باژارێ کوبانێ هاتنە لەشکەرکردن هاتنە ڕەواندن ژاڵی جوانên شۆرەشگەرڤەش بۆ گۆتۆبیژەیەکە بهترجی li ser vê mijarê ha berxebdin mêvanê xwe Birêz Abdurrehman Nejar parêzer kunha dêbawekî rasterast tevlî botena rêbazên wiz û bes lav û rêsê Birêz Abdurrehman wekû di nûçeyên me de jî me behs kirî du zarok li bajarê Kobanê hatine revandin leşkerkirin teneha jî cihû çarenivîsa wan nediyare tevî bangên malbatên wan bangên enekesê aliyên rêxistinên mafiyên mirovan bi serbestberdana wan bi diyarkirina cihû çarenivîsa wan li hîn ev prose berdewam e nerîna te li ser vê mijarê çi ye Destpêkê roj baş û cilav û rêz ji we û ev arka we gelek spas endamê arka we û bîvanî we guhdar we ev revandinê zarûka bi destê ciwanên rûreş ê ciwanên şoreşger ji zû da destpêkirî ne ji navka da ev na li hemû deverê Kurda zarûka direvînin û ve dişêrin daxik ew navdewletî tên sazê de mafnas ê navdewletî tên derin dibin nav qesedê dibin nav da tune ne lê hema ve dişêrin di mala da paşê direvînin dibin qendîlê li wir perwerde dikin wek cêşelên kîşarî çê dikin wek Osmaniya serî me dikin ji bo giwa zarokina Xwedê xweşbîr bikin û paşê mezin bûn ku êriş xwastin êrişê wînin ser xudan dixwe û ser gundê dixwe werin me jiniva êrişê wînin ser me wek cêşelên kîşarî ve dayîkê di va zarokina ban dikin dibên mezlûm Ebdî û Nizamkî û filan werin ji me re va zarokê me vegerînin lê mezlûm Ebdî berî vê bersiv derxist divê ew avilê me ne avilê qesede ne û hîn ew ê diyê dîzan mezlûm Ebdî tişt dest ber nekeve yanî meselê qendîl emir ji qendîlê da ciwanê şoreşger mübaşereten bi qiyadî qendîlê bigirîdene ev nehatine miletî me xerab bikin berî giya dixê tikê miletkî xerab bike tişt dest bi ew ê da famîlê de dest pêkî daxik zarokit me direvînin ed bin dewhey salî re eger em behs bikin jalîya sayî ve çi coreş dawana revandina û leşkerkirina zarokên û ciwanên jêr 18 salî jalî ciwanên şoreşger û nandozên pekekê ve heva cerîma dewlî tê hesib bi nirînê min ke mafnas ke parêzerî gelî Kurd heva cerîmak dewlî tê hesib bin pêkirina mafê zarokan bin pêkirina mafê însanî bin pêkirina mafê însanî bin pêkirina mafê hiqûqil însan giyanê vê meselê de heya bin pêkirina mafê pîreka ji bo pîrek dayika wan li ser wan didêgirîn dixherin dişewitin ji ber ke ev zarokina gerek e di hemîza dew wextê xwe dabana heya dewhey saliyê û biçîna li ser ew mektebê bixwandana biçîna dibistana bixwandana nebiçîna perwerdeyê şer û dewîya û leşkeriyê bibana sîlah rakirana bes heva ji me re hatî ev nake miletî me xerab bikin bi her rengekî tên miletî me xerab dikin heya ki dayîkê di wana ki pêşendan kirin hicûmê ser dayîkê di zarokê di hatine dizîn ji acî şoreş wa şoreş ew ciwanên şoreşger da hicûm ser pîreka kirin dayîkê di wa zarokina pêşendana da îhane kirin û heya îclamî de ew ê derdikevin den dikin berî vê we got jî we hodî ziman jî îclamî me hatine girtin hinek wî diherûne hinek wî sirrin mehake heta çarenivîsa wan jî nebêliye wek çarenivîsa va zarokê direvînin çarenivîsa wan jî nebêliye ev na heya اگر ام بحث قصدی بکن قصدیش برکو لسر رکفتنکی امزکریه بنتوان یک درتی درباره روساندن لشکرکردن زاروکان گلو بردوامیه و پروسه لشکرکردن زاروکان چاوا باندوری لقصدی دی که نخواستم گلک مالپرین راگاندنی هنه ریخستنین مافین مروان هنه بیجن کو قصدی بخوجی زاروکان لشکر دکه و تبلی خود دکه اول اوید دمینه مافناسد گلی کرد
پارێزارت گەری کورد و سازید سیویل سازید مدنی سازید مافناس گەرەک ئەڤنۆکی پێ ئەوە بقەدمێنن ئەوێ بەربۆ بقەدمێنن ji ئەمە متحیدێ را نوڤانە وارە ئیمزا کردی نو ئەم زاروکۆ جۆک دنۆ ڕەڤینن ونها ڕەڤاندنê zarûko heyoniha dest neskiniye nerawestiye heyoniha direvînin mustemire yani bi erebî dibên mustemire berdewan e yani ve hevna gereke yani ew wana were Umma Muttehîdê ew mafê mirova mafê zarûko gereke navdewletî gereke ji wana re hedkî dînin wekî erebî dibê redع kirin belê باشە gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Ebdirehman Necar parêzer li ser şroveyên ku te daneme. Koçi, kada baba şantan